Derbarê serdana Wezîrê Derve yê Fransa bo Hewlêr û Bexdadê û civînên ku pêk anîn û herwiha rola Fransa li Sûriyê û awayê piştgiriya wê ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê, Birêz Rêmî Ferat, senatorê Fransî li Parîsê gel me ye. Birêz senator dema baş peyama sereke ya serdana Wezîrê Derve yê Fransa bo Hewlêrê û pêkanîna civînên li gel aliyên Kurdî çi ye? Roj bas, min 20 ku Wezîrê Derve yê Fransayê Jean-Noël Barrot got ku peyama sereke ya vê li vû tevgerê ew jî dixwazin piştevaniya hevpeymaniya dijî DAIŞ'ê bikin. Ji bo rêgirtina li ji nû ve serhildana DAIŞ'ê du peyam bi hev ve girêdayî ne. Ew jî piştgiriya Kurdan li Sûriyê. Her wiha ku gelekî zelal bin ji bo piştgiriya agirbesta di navbera navbera desthilatên Bakurrojhilat Sûriyê de û desthilatdarên Şamê ve xwestin wê yekê zelal bikin. Ez pîroz dikim ku Wezîrê Berevaniyê hat duhinî û hate Hewlêrê da ku da ku peyama xwe bi tundî bigihîne. Hevdîtina li gel nûnerên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo Parîsê xwedî çi wateyeke siyasî ya diyar e? Ev hevdîtin di navbera General Mezlûm û Wezîr de diyar dike ku Fransa li kêlek Hêzên Sûriyê Demokratîk e ji bo bihêzkirina wê di wa gotûbêjan de bi Şamê re. Divê ew zelal bin ku ev cîbicîkirina vê rêkeftinê gelekî girîng e ji bo Kurdan. Ji bo di warê niştimanî de, ji bo ziman, ji bo zanîngehan her wiha ji bo modelê tevlîbûnê ya HSD di nava hêzên Sûriyê de dixwazin em dixwazin her tim bihêlin ku Kurd roleke sereke bilîze di nava hêzên Sûriyê de. Ev yek di di peywendiya telefonî de jî hate zîrarkirin ku Serokê Komarê encam dabû. Li hember Şamê, li hember Erdogan ku tiştekî zelal e ku serokê serokê Amerîkayê ev tişt berê zelal kiribû û kete tevgerê ji bo vê yekê jî lê mixabin serokê Amerîka hîşt ku careke din Kurdê Sûriyê bikevin. Ême em dixwazin li tenîşt Kurdên Sûriyê bin. Di hemahengiya leşkerî de û ji nû ve avakirinê de tiştê ku niha heyî ev hevpeyvîna ev hevdîtina rasterast dihêla ku helwesta General Mezlûm Ebdî bihêz bibe ku ne bi tenê ye. Birêz Senator, Fransa heta çi astê amade ye piştgiriyê bide mafên siyasî yên Kurdan li Sûriyê? Ji aliyê min ve wek senatorekê Fransî gelek senator bi min re hene em Hikûmeta Fransê han didin ku bilve û tev bigere ku Franse li dawiyê divê hebûna wê hebe ji bo piştgiriya Sûriyeyê û divê em rastiya rejîma şer a Sûriyeyê nas bikin ku ew di bingeha xwe de rejîmeke Îslamiyê de û divê em piştgiriya Kurdan bikin li hember wan. Divê ev tişt girîng e bo siyaseta Fransayê. Me dî di peywendiya dawî de di navbera hikûmeta Fransê de ku tekezî kir li ser mafên hemû pêkhateyên Sûriyê kir bi taybet Kurdan. Guhertina peyvan ku ev peywendî çêbû me tekezî kir li ser. Yek parçeyiya Sûriyê lê tiştê girîng îro ew jî tekeziya li ser rêzgirtina ji bo hemû pêkhateyên Sûriyê ji Elewiya re, Derewûza re, Elewî re, Êzdî re û bêguman ji bo Kurdan. Ev jî dihêle ku em va piştevaniya berdewam ba tevî ku Rojava berê jî hebû. Berî Berî 2015 jî hebû. Şervanê wan hebûn. Piştevaniya navdewletî ji bo Kurdan gelekî girîng e ji bo parastina wan. Agirbestek heye, divê ev agirbest berdewam be. Belê. Divê peywendiyên navdewletî bihêz bin, ne ku lerzok bin. Divê hebûna navdewletî li wir hebe da ku tekeziyê bike, piştgiriya wê rêkeftinê wê agirbestê bike. Divê her kes têke lev û tevgerê ji bo peyama wezîrê derve bigihîne bi awayekî zelal. Parîs çawa di navbera piştgiriya xwe ji bo Kurdan û peywendiyên xwe yên li gel Tirkiyê de hevsengiyê çêdike? Di me dî di meha borî de û ez bi xwe bi hêvî me ku Fransa ku gotara xwe gelekî bihêz ke li beramber desthilata Şamê em bi hêvî me ku dengê Fransa bilind be di Ji Fransayê ve wek Ewropa, Yekîtiya Ewropayê hewl didin ku gotara wan yekgirtî be li hember desthilata Şamê. Pêştir birêz Macron tekezî li ser vê yekê kiriye. Bo me pêşîneyeke rakirina cezayan li ser Şamê ew jî ew jî hîşt ku Şam bilve û têv bigire. Divê em her tem tekeziyê li ser vegerandina wan cezayan bikin ji bo parastina Kurdan. Baş e. Bi nerîna Fransa gefa DAIŞ'ê hê jî heta çi radeyekê cidî ye? Fransa bo rêgirtin li vegera DAIŞ'ê li Bakurê Sûriyê bernameyekê praktîkiyê wê heye? Min min fêm nekir pirsa te. Bibore. Pirsyara xwe dubare dikim. Gelo Fransa bo rêgirtin li bihêztirbûna DAIŞ'ê li Bakurê Sûriyê bernameyeke praktîkî heye? Ez ne berdevkê hikûmetê me, ez nikarim bersiva vê pirsê min 20 ku wezîrê derve yê Fransayê tekezî li ser berdewamiya rûbirûbûna DAIŞ'ê kir bi taybet bi taybet ku gelek cîhadiyên Ewropî yên Fransî li ser axa Fransiyê hene, li ser axa Sûriye û Iraqê hene. Ez bawer dikim ku welatê min wê bi tundî hebe wê aktîv be li dijî wa cîhadin ku careke din nikaribin serî hildin. Li Fransayê, li Ewropayê di meha bê de baweriya min heye ku desthilata Fransayê ji bo rewşê kontrol bikin û rêgirtina li serî hildana terorê li cem min zanyarên pê bawerpêkiraw li cem min tune ne. Baş e. Ez divê ez nebêjim behsa vê bikim lê kontrolkirina cîhadiyan ku mixabin li gelek cihan rizgar bûn di bin destê çekdarên hikûmeta Sûriyê divê hemahengiyeke bihêz a leşkerî hebe, dîplomasî ya siyasî hebe di navbera Fransa û Iraqê û Kurdan de. Baş e. Birêz Firat, hûn weke senatorekî Fransî we jî behs kir ku Amerîka pişta Kurdan berda û Kurd jî vê yekê bo xwe xiyaneteke mezin a dîrokî dizanin. Weke senatorekî Fransî bo Kurdên Sûriyê çi peyamekê we heye? Çi garantiyekê bo piştgiriya Fransa ku herdemî be bo Kurdên her bi Kurdan giştî? Peyama ku ez dixwazim bêjim, gelek şandên Kurdên Sûriyê hene, gelek gelek liv û tevger li Fransa heye da ku desthilata Fransayê hejmara wan gelek e, dixwazin ku hikûmeta me Serok Macron pabend e. Ev jî berpirsiyariya Fransa ye li ten di ev yek di gotinên wezîrê Fransayê de hate tekezkirin. Ew jî helwêsteke çalak e û tund e ku Fransa dê berdam be. Wê pabend be, Fransa dixwaze ku li kêlek Kurdan bisekine. Spas bo birêz Remy Ferat, senatorê Fransî li Parîsê gel me bûyî. Spas dikim.